Sale sala nodo li çaranê ye. Îro dîsa ferman e, fermana qirkirina Kurdan e. De ne divê Kurd e, ne divê Soran e, ne divê je li Zaza ye. De tenê Xaliqê Rebê Alemê re divê bira Kurd e lêxe koko wîna biqelîne wax dinyayê li dinyayê. Axayînê li dinyayê. Berxwedariyek hevalan kir. Yanî ew ew me serkeftî bû. Em li henî zîwan bûne artık enha hereketê anîne hakim hereketekî em di gorî lê bixin tamam. Ger mirov di nava lûtkeya heqîqeta lênûsa rihê fedayî bêne ziman, bê guman pênûsa heqîqetê wê ji xwe şerm bike. Ger li ber bayek nebe serhildêra evîndariyê, mirov nikare wê çîrokê bi eşq bêje. Ji ber ku ew kaniyek bê westandin e. Bê ku mirov bibe rêkên poşmaniyê li ber hemû deriyan serî li ber rih û canê şîrîn vedike. Ji bo axa xwe bi hezaran xort û keçên vê xakê li ser mêja eşqê kirine. Bi afirandina zanebûn, fikir, hezkirina bi watedayîna jiyanê ve bûne zarokê serdema berxwedanê. Wekî berxwedanî û lehengtiya ku rê li ber fedayetiyê vekir keça serhildêr Rêvan Kobanê. Keça leheng û dildar, maqê ew cesaret û qiyamet di dilê te de li kur hatibû komkirin ku ew qas hêrsekî bê gotin werê bîra te. Yan jî te ji hezkirin û çevnabariya ku kes lingê hovîtiyê navêjî mistek axa te. Ruxmê di emrek ew qas ciwan û nazik de. Berê te koşîna te bû name ji hemû qehremana re. Tu wekî darekî fêkî lê hatibû. Û her kes ji dara te re were govend û şerê Kobanê. Wekî ku rêvanê li Kobanê dengê xwe ji dîwarên tarîtiyê re çirandibû, kefenê mirinê li ser rûyê erdê hilandibû, hemû hestên zarokên bê ku bizanibin şer û jiyan li kur dihewê, pênaseyekî nû derxiste dergûşa wan. Bi hemû hestên xwe yên jiyanê ve gelek gol û kanî vekirin. Cîhan bi teve hat Kobanê. Ji sirûca berxwedêr ku mêranî û derwêşî li wir herikî. Li ber banga keç û xortên vî welatî ve hatin. Îdî lehengên Botanê û Cûdî bi refan berê xwe dane Kobanê. Tovên hilbijartî ji Cizîra Bedew, baxên hêja ji Efrîna Bextewar, li pişta wan tifinga reş, li destê wan de aşîtî û rizgarî rêz dibû. Vaye ez li vir nameya xwe ji we re dibêjim. Ê ku ji vê axê re ev gotibû, Di giyan û rihê min de tiştek nayê ber çavê min ji bilî azadî û rizgariya welat. Lewma. Ji bo ku ez navê qederê li ser welat û bajarê xwe rakim, ez xwe dikim hebûnek ji hemû rêgezên aşîtiyê re. Ez xwe parçeyê hêlîna rojê dikim, ez wê û xwe careke din ji we re dikim helbesta rastiyê, da ku hûn tu car bîr nekin ku banê bajarê yekî ye ku gava eşq û azadiyê lê ketiye. Ê ku dergûşa mirovatiyê li vir hejandiye û tirs û xof xistiye dilê dijmin de, dîsa eşqa rojê ye. Fedayîtiya Rêvanê bû sedem ku wê rojê her kes pê bihesê ku Kobanê nema dikeve. Ew roj bû teqeza serkeftinê ku carek din ê wekî Rêvanê gav bavêjin li ser wê xakê. Bi dilê tujî kîn û hezkirin, bê ku bizan bê mirin bi çi awayî tê, bê ku mirinê jiyan bike, navê mirinê ferz dike li ser wê jiyanê. Carek din Çavê rojê didê zevî û xwezaya Kobanê. Wekî ku çawa berê rojê li hemû birînê Kobanê bû, eynê wextê berê rêvanê jî li rojek mezin û bi hêrs bû.